Navê Mizgîn Çolaqa, Komîteya Amadekar ê Festîvalê Şehîd Berçem. Zaten Festîvalê Şehîd Berçem ev ê duyemîn e. Ji bo Festîvalê Şehîd Berçem zaten ev biryarê me ê konferansê me ê wek tevgerê çanda jinên Hîlala Zêrîn her du sala carekê em festîvalê em li dar dixin. Hê sal jî 2024 li bajarê Kobanê festîvalê duyemîn em li kantona Kobanê em li dar dixin. Jê yek armancê me ji bo festîvalê çima em festîvalekî çand û huner yê jin wek tevgerê Hîlala Zêrîn çima li dar dixe. Jê yek tedî destpêkê hegertikê çandekê nas bike gerek destpêkê di çandê wê gelî nas bike. Ev jê yekê din em bêjin çand nasname ye, çand hebûn e, çand ziman e bi taybet çanda dayikê. Ji ber ku ev em bêjin ji dêrokê heya rojê me yê îro ê ku xwedî li çanda xwe derketiye, ê ku xwedî li nasnameya xwe derketiye jin e. Ji ber ku em bêjin jin ê ku civak dayî afirandin, jin bingehê civakê. Li ser vê esasê em dixwazin bi riya hunerê em vê çandê em zindî bikin. Bi taybet çanda dayika xwedawend. Em bi riya ciwanên me yê hûr em vê çandê em zindî bikin. Ev jê yek armancê me ye. Yê din jî em bêjin wek tevgerê Hîlala Zêrîn me hisa li me xwest em festîvalê em dar bixin, festîvalê Şehîd Berçe. Me xwest em tedî di bin himleyê ku ê ji bo Rêber Apo azadî ji bo pirsgirêka Kurd çareserî me xwest em ji bo vê himlê em mehê yekî niha de em dest pê bikin. Zaten himlê me di yekî niha de me dest pê kir. Me broşûr hazir kiribîn, broşûr li ser bi kurtayî li ser jiyana Rêber Apo yê din jî em bêjin ser jin, malbat, Kesayeta jin me xwest em vê vê broşûrna em li kantona Kobanê em bêjin wek himleyek ji bo Rêber Apo hin din jî em bi riyê vê broşûrna em derbazî mal bi mal bin, em derbazî bajar bi bajar bin, gund bi gund bibin. Hin em gel bi vê rêyê em dawetî festîvalê bikin, him jî em bi vê rêyê em vê broşûrna em belav bikin û em derbazî nav gel bibin. Zaten ev broşûr ev hemle ê berdewam bike. Ne tenê di bajarê di kantona Kobanê de bimîne, li ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê di hemû kantonan dan ê werin belav bikin. Ev wek hemleyek ê berdewam bike. Zaten cê em bêjin çima me festîval li bajarê Kobanê me li dar xist. Tedî bajarê Kobanê em bêjin ciyê berxwedaniyê, ciya ciyê Arîn Mîrkan e ê ku berxwedaniyê hatiye kirin. Em bêjin ciyê ku seroketiyê tedî rêbertî wek Rêber Apo ê ku derbazî Kobanê bûye û em bêjin ê din jî ê ku hêştiye Kobanê bê rizgarkirin ew jina Kurd bî, Şehîd Arîn Mîrkar bî. Yanî em yanî em bêjin wek berxwedanî ku li Kobanê hatiye kirin Me xwest em vê festîvalê jî em li bajarê Kobanê em dar bixin. Yê din jî zaten festîval ê berdewam bike, ê çar rojan berdewam bike. Yekî niha de dest pê bike heyanî nihî Eylûnê festîval ê berdewam bike. Yê din jî em bêjin di hundirê festîvalê de jî zaten komîteyek amadekar hat amadekirin ji bo şopandinê grûpa ji bo hazirtî festîvalê bike û pê ve girêdayî jî em bêjin komîteyekî giştî jî hat derxistin. Û yê din jî komîteyê ê kantona jî hatin derxistin ji bo şopandinê. Em bêjin festîval tedî di hundirî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de bi giştî festîval tên darxistin, festîvalên giştî bin û ev em bêjin festîvalên tenê yek beş tê girtin. Em mesela mîsal em bêjin beşa govendê, beşê şano, beşê muzîkê lê ema festîvalekî hemû reng, hemû çand ew em bêjin hemû aliyên xwe de Em dixwazin bi vê riyê mesela em bêjin wek Festîvala Şehîd Berçem ne tenê yek beş digire dest xwe, em bêjin muzîk e, govend e, şano e, karî desta ye, di alî wêjeyî de ye, di alî em bêjin wêneyên resim de ye. Yanî festîvalekî reng û bi rengî ye. Me xwest em bi riyê vê festîvalê em hunera jin em derbixin. Yê din jî Li ser rastê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevlîbûna hemû pêkhateyên ku di vir de jiyan dikin. Tedî em bêjin hiro em festîvalekî li vir em li dar dixin. Em bêjin projeya Netewa Demokratîk ê ku seroketiyê pêşkêşî me kiriye, em gerek xwedî li wê projeyê derkevin. Hemû pêkhate ê ku di vir de jiyan dikin, em bêjin çi Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr, Ermen her wekî din her kesî ku di vir de jiyan dike, her kes xwedî li çanda xwe derkeve, her kes xwedî li nasnameya xwe derkeve. Lê wek tevgera Hîlala Zirîn tevgerekî çand, tevgerekî jin hemû hunermend in, hemû pêketeyên tîndê gel hevde. Em bêjin tevgerê Hîlala Zêrîn. Em bêjin nasnameyê hemû jinên hunermend e. Yanî bi vê rê bi riyê vê festîvalê yekîtiyên hunermendan bên çêkirin. Zaten bi tevlîbûna hemû grûpên me ji kantona Qamişlo, navçeyê Dîrikê heya kantona Heleb Efrîn tevlîbûnê grûpayê bên çêkirin. Pê ve girêdayî hunermendên derveyî welat jî wan tevlî bibin. Wek hunermend Emel Meslûsî yê ku niha li Ewropa jiyan dike bi xwe hunermendekî Tûnisî ye. Ew jî tevlî festîvalê bibe. Yê din jî hunermend Şediye Xulamî ew jî hunermendekî rojhilatî ye. Ew jî tevlî festîvalê bibe. Zaten her wekî din hunermendên din jî hene ê bi riya sinevîzyon ê tevlî festîvalê bibin. Lê em xwestekî wan heba tevlî festîvalê bine lê em ji bo rewşê ji bo hin em bêjin tedî em bi taybet wek Bakur Rojhilatê Sûriyê parçeyê Rojava Em di nav sînûrkê de ne. Yanî em di hundirê çar parçeyê Kurdistanê de di navberê me de sînûrek heye. Yanî her tim dijmin dixwaze qirkirinê çandê bike. Her tim dijmin dixwaze huner û çand ji hev de qut bike. Lê em ê berdewam bikin bi riya hunerê, bi riya çandê. Lê çiqas dijmin muhawele bike ku çandê tune bike, qirkirinê Me bike, gel bike, em bêjin hunerê, hunermendê ji hevdu qut bike lê em û xwe bigihîn hevdu, bi riyê Skypeê bê, bi riyê sînevîzyona bê, bi herîk bi rêkek din bê em ê bi riya festîvalan em ê yekîtiyekî çand û huner, yekîtiyekî hunermendê em ê çêbikin û zaten festîval ê çar roja berdewam bike îro roja yekemîn e. Roja yekemîn zaten me destpêkê li qada jina azad me meş destpê kir, karnavalekî Hemû hunermendên me, hemû kes bi cil û berê xwe em meşîn ji qada jina azad heyanî navendê baqî xwe do me em meş tevlî bîn. Zaten piştî wê jî me me dayikên malbatên me yên şehîda me dawet kirin ji bo pêşengehê vebikin. Zaten pêşengeh jî hat vekirin piştî wê saet 11 me Me vekirinê pêşengeh û kurê desta me li vi derê kir. Yê din jî em bêjin Hiro wek bajarê Kobanê bi taybet ji ber ku festîval vir tê darxistin. Yani em bêjin ev navendekî yanî em bêjin hemû rengên hunerî di vir de hene. Em bêjin karê desta di milekî de, em bêjin pêşengeh di milekî de ne yanî navendekî bûye kar karê jinê. Ji ber ku te dî em bê hertim ê ku xwedî li çanda xwe derkeve jin e. Zaten wek em dibînin hîro bajarê Kobanê, bajarê Kobanê bi giştî hatiye xemilandin bi rengê jin, bi rengê jina hunermend, bi bi renga em bêjin dayikên me, ciwanên me, zarokên me xemilandinekî reng û bi reng hatiye çêkirin. Em bêjin yanî Projeya Netewa Demokratîk em bêjin di hîro di vê festîvalê derdikeve holê û bi rengê jin. Ji ber ku tedî seroketiyê dibêje min şoreşê jinê dest pê kir lê gerek jin bi dawî bike. Li ser vê esasê em ê vê festîvalê em ê bi dawî bikin û em ê bigihînin azadiya Rêber Apo.